Hemo Îbrahîm Rehmano koordînatorê di navbera koçberên Sûdanê û hikûmeta Kurdistanê de li stûdyo li gel min e. Tu bi xêr hatî. Xêr selamet. Tu li Sûdanê bûyî. Belê wala. Te şerê Sûdanê bi çavê xwe dît? Belê. Tu di nava wî şerî de bûyî? Sê re em nava wî şerî de bûn, dûra em derketin, em 350 kîlometre em ji wan dûr ketin. Şer destpêkê li Xertûm bû. Sê royê pêşiyê hîn rojî bû, berî îdê bi sê roya em derketin. Tu çend sal in li Sûdanê bûyî? 11 sal in. 11 sal in Sûdanê bûyî. Baş e. Ka ez ji vê dest pê bikim. Rewşa xelkê me li wir di vî şerî de niha çawa ye? Hemû dixwazin derkevin? Hemû dixwazin derkevin. Lienî xeter ser heyatî wan heye. Û yanî milet gî malê xwe hiştî ê pir serî sedî nod di Xertûmê de bûn. Gî ji Xertûm derketin çûn bi tîcahê wê derê dibên Şimaliyê. Wêrê çişkê eman e. Û ê pir hate Bor Sûdan, Bor Sûdan jî ci nema, xanî neman kirê bikin. Xurfa kirin 50 dolarî şevê. Rabû milet sahat hene der hene rabûn tê de rûnin. Rabû şirta û esker werin wan derxînin. Şara de. Yanî heyat pir zor e. Û milet yanî Cemiyê Xeyriyê ê Berzanî mala wan ava bê yanî van badara kirin kesî îna nekiribû. Û ewel car yanî em pê hesiyan enî em Kurd serî me bilind e em bi xwedî ne. Xwedî we ne, ne? Erê wella. Destpêkê digotin em bê xwedî ne, xwe bigihînin me. Baş bû ku dezgeha xêrê. Taban pêşiyê de yanî merî bêje ji tarîxê re enî îdara zatiyê şîwan şî du teyare birin. 300 û belkîm 40 heb birin. Dûr anî mabênê wan û hikûmatê Sûriyê çi çêbû. Ewel teyare anîn Qamişlo. Teyarê didiyê nehiştin, anîn Şamê danîn. Ji bo tu zanî xortê me hene eskerî nekirine. Rast e, nikarin herin. Nikarin. Dûre jî pera Ecnihti Şam xelkê qut kirî sê rihle û çûn bor Sûdan û teyare nat. Baş e. Heta niha nehatî. Aha, her li wir mane. Çi qas mane. Yên texmîna te çi qas kes Texmîna min în yanî Miletî me wê derê du teyare din 340 heb yanî kes namîne înşallah. Baş e. Piraniyê wan li ku dimînin? Piraniyê wan li. Ana nihanî tema teyare hat berên bi ji te re got îna nekiribûn ê pir nihanî gîl bor Sûdan in. Baş e. Niha berî ez werim stûdyo yekî ji min re deng şandiye dibêje nêzîkî 16 saetan Malbata wan dûrî Bûrsûdan e. Ew ê xwe çawa bigihînin Bûrsûdan? Ew ê çawa were? Hewa li Dungile ne. Li Dungile. Li Dungile. Kernek dibin basê. Heye rê? Erê rê heye. Miletê. Baş e. Bira hemû kes biçin Bûrsûdan ne? Kamîre li vir e ev kamîre. Ez ji bo xelkê me dibêjim yên ku li Sûdanê ne hemû herin Bûrsûdan. Belê. Ji ber ku teyare balafir ji Bûrsûdan derdikeve tê Belê. Hewlêrê. Hûn çiqas dûr bin jî xwe bigihînin Bûrsûdan. Yanî riyeke din tune. Hevalê me li wê derê Abdullah Silver û dibê jê re dibên Ebdoyî Fatê. Ebdoyê Fatê. Mehmûd bavê Emer her di li wê derê ne. Ebdoyê Fatê û Mehmûd bavê Emer li Bûrsûdan in, biçin wan bibînin. Ew xizmet dikin wê rê û em jî vir mutabaa dikin. Baş e. Yanî ez vê ji we re bêjim ji ber ku hinek ditirsin li wir bimînin kek Hemo. Înşallah namînin. Soz dane me înşallah kesî nêlin. Kî li wir asê mabe wê wan bînin. Wê bînin înşallah. Ev e pir gelekî girîng. Yanî em dixwazin Yanî em bêjin enî saeta wan xweş hikûmatê Îqlîm Kurdistan û Serok Nêcirvan mektebê wînî şexsiyen min re şor dikirin. Meheke û 18 roya ez û Ustaz Selîm me bi hev re tewasil dikir. Selîm Paşa saeta wî xweş gelek me re rehet bû. Heta ku muwafeqat gî birin tu zanî çiwa zor e yanî. Yanî em Sûrî ne. Rast e. Û hikûmatê Iraq dibên hûn kê vana wînin çi? Yanî hikûmatê Iraq jî meşkûr e teban. Wan jî musaheme kir. Û Cemîyel Xeyrîyê ê malê Berzanî mala wan ava bê. Ev ne ewel car e yanî li wana tim mîne gotî. Rojên teng de alîkariya. Rojê teng de mewcûd. Tim hene. Tim hene. Selîm Paşa di mekteba serokwezîr de kar dike. Serokwezîrê Kurdistanê de kar dike. Her demê dibe alîkar bi rastî. Kesê me meselen hadîse bar re çêdibe. Cindîl mecûl e. Yanî naxwazim navê wî bibêjim lê te behs kir ez dibêjim. Erê yanî yanî sazî na. Tiştekî din bipirsim. Biborîne. Ew Kurdê me ku li wir in ji bo çi li Sûdanê ne? Wellahî ê pir berî herbê Sûriyê hinik çûbûn kar dikirin karî tu zanî miletî me yî Kobanê ê pir gî bîr di avê dikolin. Xeraze ne? Xeraze û Vê taliyê re jî Sûdan û Sûriyê mabênê wan de vîze tune bû. Qolay bû. Em diçûn teyarê siwar dibûn diçûn Sûdan. Tema welatê din tişkî zehmet bû û herb bû cem me, tu zanî 2011 de milet ê pir çû. Em çûn êm bi xwe ez 2011 de çûm û ana em hatin elhamdulillah em gihîştin Kurdistanê. Kesên ku li vir in niha yanî niha me beşekî ji vê programê em bidin aliyekî. Kesên ku li Sûdanê mane wê hemû werin ev ya herî girîng ew e. Bira biçin Bor Sûdan. Bor Sûdan. Ew navê Bila ew telefona şebabin me yê wê rekin. Telefon wê hebe, telefonê wan li cem wan hene. Erê, îtisal bin. Manê ji bo nerin wê derê jî şer'a de nemînin hetanî ku ekîd bikin. Cî heye ku li bor Sûdan bimînin. Mesela kesên li Dingle, me got li Dingle ne li Sûdanê 15 16 saet dûrî bor Sûdan e. Eger çûne bor Sûdan ciyek heye lê bimînin? Na. Derin cem meter wir dimînin. Wê li metarê bin heta ku teyare. Erê bi Xwedê. Yanî li derve radikevin. Wekî din şer e, welatê ku şer e, şer e û milet kê rihê xwe xelas ke û malê xwe û tiştî xwe û hesnî xwe me gihîşt em hatin em çi bikin? Hemû tiştê we li wir ma? Erê bi Xwedê. Diz miz kes talan bikin û ew bikin. Hînik talan kirin, hînik erebê me birin ê miletî me. Erebê wan ji wan birin çetaya. Û tikê bê Hema we her tişt li pê xwe hişt hûn hatin? Me her tişt hişt, zarok hene, pîrek hene em kê werin. Yanî hînik yek tek tek man tenê zarî xwe şandin. Hewa man. Ji xwe tiştek nema mekteb û kar û Na na na. Tiştek nema. Tiştek nema. Ana We ruhê xwe xelas kir. Erê bi Xwedê. Yanî îşî wan bêlin nake, îşî wan xuya kiriye dirêj e. Ala esas mehekê 20 roya na ev bû sê meh hîn xelas nebûye. Ev şera wê dirêj bike. Baş e yên ku hatine vê derê, yên ku hatine Kurdistanê li kur têne bi cî kirin? Bi Xwedê yanî tiştî me gotî tiştî kirinî kesî nekir. Saeta wan xweş bê em ji matêr doxir anîn Finduqê ser hesabî cemîyê Barzanî sêro ya. Ana hîro siba em ê derên hatin wir nav girtin ji bo îqama û ê UN ew jî hatin. Em hîro çûn me komlek derxist û çend heb çûn Sûriyê erebe ji wan re anîn, seyare ji wan re anîn gandin hidûd. Ê ku çûn Sûriyê diçin Sûriyê. Gandin Sûriyê. Gelekî spas. Erê. Û tu bi xwe Kurdê ku derê bûyî? Kurdiya te weke Kobanê be. Ez ê Kever Zixîrê me, em kêlek Helebê ne. Aha. Erê. Ji me re malbatê me em Dinnayî ne. Til Hasil, Til Eran, Kever Zixîr, Em Hoş. Em gelek in yanî eşîrê me mezin e li mentiqê Helebê. Navbera Efrîn û Erê hînik Efrîn mervê me hînik hene û li Kobanê jî hene. Erê û navbera Kobanê û Efrînê. Erê em derin Efrîn. Kurdiya we bêtir ser Kobanê de. Ha em derin Efrîn dibên vana ji Kobanê ne. Em tên Kobanê dibên van Efrînî ne. Kurd in yanî. Em li ortê mane. Baş hûn bi şans in. Hûn hem ji Kobanê ne hem ji ji Efrînê ne. Bi Xwedê em hez dikin Kurmanc gî bi yek bin û me ji te re got îşekî wilo me serî xwe bilind kir û em Mala we ava destê we jî sax be we li wê derê xwe westand. Bes xwesteke me yî din heye elamiyan şî win şî me re nî winê alkariyê bikine. Enî şebabê me hînik berê li vêrê bûn komlek derxistibûn û ji vir çûn şixul Sûdanê û ana hatin ji wan re gotin ille hîro Nedane wana gotin. Aha ewana berê li Kurdistanê. Eywa îro ji wan re got. wan û formê wan ê UN hebû. Eywa ji wan re gotin we berê derxistî hûn çûne em nadin we illa hûn herin muracaa kin. Ê gerek e li vir zanim çi Em dixwazin tişî me re musaedê bikî vê meselê de. Me ew mişkilê ji bo UN berpirsên UN em ê em ê jî alîkar bin. Belê. Kesên ku berê îqameyên wan li vir hebûne, formên wan li vir hebûne. Û çûne. Derketine derve îmze kirine. Gotine ev dî em venagerin. Belê. Îmze kirine îcar vedigerin. Ana şî vegeriyan. UN problema ji wan re derdixê. Vegeriyan li enî halê tirarî ye. Yani herb mecbûr. Welatekî şer lê heye gereke UN di vî warî de alîkar bê. Mala te ava zor zor spas. Ê te şava û saeta we xweş qenayê Rûdawî û mala we ava û mala Serok ava û mala Heremê Kurdistanê ava û hûn hebin. Her hebî. Hemo Îbrahîm Rehmano koordînatorê di navbera koçberên Sûdanê û Hikûmeta Kurdistanê de mîvanê min bûyî. Gelek spas.